Ji bo agahiyên dawî em rû bikin Ozlem Yasak ji navendê peyamên Dengê Amerîka. Ozlem dem baş, çi pêşhatên nû hene gelo ew genim gehiştiye? Ev deqeyên ku em niha diaxifin li bendê ye ku keştiya Razonî ya bi ala Sierra Leona bigihîje ber avên Îstenbolê. Wekî tê zanîn Wezîrê Berivaniyê yê Tirkiyê Hulusî Akar îro ragihand ku ew ê ev keştî sibe sêşemiyê ji hêla tîmekî hevpar ya Tirkiye, Neteweyên Yekbûyî û Ukrayna û herwiha Rûsyayê ve were kontrolkirin û piştî kontrolkirina li Îstenbolê keştiya ku 26 ton lazût bar kiriye ew ê rêwîtiya xwe ya ber bi Lubnanê bidomîne. Herwiha Wezîrê Binesazî yê Ukraynayê jî bi peyamekî piştrast kir ku keştî ji bendera Odessa derketiye rê. Herwiha daxil wekî tê zanîn ku ev derketina keştiya îro ji hêla hem Neteweyên Yekbûyî û hem jî hemû cîhanê wek ceribandinek peymanê tê nirxandin û gelek aliyan li ser vê yekê peyman belav kirin. Baş e, peyman wê bidoma rêz wê lê were girtin? Belê dexîl Berdevkê Kremlînê Peskov got ku ev keştiya gihandina ev keştiyê ew ê ceribandinek be û li gor vê ew ê pêş gavên pêş were avêtin. Her wiha karbidestên Ukraynî jî diyar kirin ku 17 keştiyên din ku nêzî 600,000 ton dexil yî ku piranî genim barkirîne li derge li benderan benderên Ukraynî rawestîne û ev derketina keştiyan ew ê berdewam bike. Belê Ozlem spas.